Belê temaşevanên hêja bêhtir rawestandin li ser vê hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyê. Em ê biçin Qamişlo li gel endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Ebdirehman Ebdan. Mamoste Ebdirehman dema te baş bi. Ser çava ya Rostam. Mamoste Ebdirehman hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hûn çawa li vê hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyê dinêrin? Wala em dibînin ke Partî Demokratî Kurdistan Sûriya jî ino çê hikûmetê ge tên bi înqîlabata diddê miletayê, diddê kesayetiyayê. Fa em dibînin sala 80 de bi tag înqîlaba eskerî Tirkî çê bû. Me dît çi bi serê miletê Tirkî tev de hat, miletê me bi taybet miletê me yê Kurd li Kurdistana Tirkî ê penaber bû, ê bi çora ket, 4000 gund şewitandin. Û em dibînin di Sûrî jî, di Kurdistana di Sûrî de ke welat jî me dît taroqta Be'th rabû, hikûmeta Be'th hat bi înqîlabê eskerî. Heta îro em vê xerîba wê li dil bike miletê Sûrî tevayî û Kurd bi taybetî. Xwe ev înqîlaba Tirk li Tirkî a re binecihîyaya wê diddê miletê Tirkî ba ya diddê miletê Kurd ba li Kurdistana Sûrî jî û Kurdistana Iraqê jî wê têkiliya xwe ji kirana bi hikûmetê ne rewa. Li Îranê jî û li Sûrî jî bi rejîma Esed têkiliya xwe ji kirana lê no êv ne rewa bê wê tu carî hukm nade û ne distîne ile bi xwînê bistîne nade ile bi xwînê. Xwe em ke Partî Demokratî Kurdistan Sûriya dibînin ino hikûmetê ê tên di riyaset do qara ew ê rewa ne ew ê şer'î ne û em baweriya xwe bi vê ya tînin. Belê mamoste Ebdirehman. Li gorî nerîna we kî li dû vê hewldanê ye, hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyê? Ew bi wek me got yanî xwanê û dixwestin vana ev rejê dewletê ê îqlîmî dixwestin van mafê mileta di vê mentiqê xwastin meşrûê kurdî û meşrûê serok serokê hêja Mesûdê Berzanî in wê îstiqlala Kurdistanê bibe ve me dît Îran û Bexdad û Şamê li hevdû bûn li hevdû rûdiştin bi dizî civatê çêbûn û hetanî dîtin di eskera jî tê li eskerê cem Erdogan jî tê ev meşrû hebû ve ev meşrûa wê biva diddê miletê diddê mafê miletê şerq ew ê Rojhilata Navî tê û bi taybet ê Kurda va. Xwe ji ber vî hewî em dibînin ey hikûmeta a bê bi esker bi navê Siltet Emr Waqi'e û îro di Kurdistana Rojava de jî cem me Siltet Emr Waqi heyî ne bi sindoqê hatî fe ana em jî wê te'diyetê dibînin em dibînin ê hikûmetê bê bi sindoqa ew ê rewayî ew ê şer'iyê jê pê vê dijê mafê miletan. Belê mamoste Ebdirehman piştî vê hewldana derbeya leşkerî û tevî neserkeftina wê jî wê Tirkiyê siyaseta xwe derbarî Sûriyê de biguhere? Em dibînin ino hikûmeta Erdogan divê îja rûpelek nuh veke bi miletê bi Kurdan re, miletê xwe yê Tirkî re demokratiyê bêhtir fire bike, li ser pirsgirêka Kurdî li Kurdistana Tirkiyê hel bike û têkiliya xwe jî bêtir bi mileta re xweş bike û bi opozisyona Sûrî jî bêtir xurt bike. Ev wed'ê di Erdogan dawiyê ketê bi tekî ji dexta esker bû. Dît we dît me dît jî ino têkiliya xwe bi Rûsya re, bi Îsraîl re vegerand, bir gihan Esed. Fe Erdogan diketû bin dextek eskera de. Ji ber vê yekê em dibînin ino piştî vêya wê Erdogan bêtir wê destî wî Wê bêtir demokratiyetê fire bike, divê li Tirkî divê heqê Kurdan jî bide û divê royra wê jî di tîcahê qediya Kurdî bêtir xurt bike û xastin muarda Sûrî jî. Belê, Mamoste Ebdirehman Ebtan, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tu ji Qamişlo li gel me bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te.